Belê Mihemed Mi'o bavê Nêçîr ji devera Dirbêsiyê rêz û silav ji te re. Êvara te bi xêr be, êvara hemû guhdara û dost û hevala bi xêr be û înşellah hûn ê tim di xêr û xweşiyê de bin û em ê bi hev re bigihên tiştna ge em sûdna û fêdena jê bibînin hûn tim û tim di xêrê de bin înşellah. Fermo. Rêdana Xwedê, Bavê Nêçîr di xeleka borî de em gihan ku jin diçû bêriyê di wê dema şêstî de. Em dixwazin hema di wilo di vê xeleka xwe de em bi dawî bikin ji çûna bêriyê heya nav ciya yanî gira keve ka çi dikir û çi kar dikir Yûsif Şêxê Serserê min. Fermo kin. Xwe yanî roja xwe giş çilo derbas kir. Erê me dest cara de me anî ziman ji sibehê di wexta ji xew radibijî û heta bêriya sibê. Ji xwe bêriya sibê jî ew jî demekê berê meselen berê nedigot saet heşt û neh û deh saetê her kesî tune bûn yekî îxtiyarek saetek evanê bi zincîr a di bêrîka de ya hebû ya tune bû. Gişa li van ev nav nûlo lê kiribûn yanî şeveqa kwîr, şeveq, Rohilat, bêriya sibê, rojek ro bûyî qamê, nîro, bêriya esrê û berêvarî û dibû êvar û dibû yanî ev demana bi vî rengî xelkê dema xwe nas dikir, dema roja xwe tê derbas dikirin. Jin jî jin heg yanî ew stûna stûna jiyana jiyana mileta yê û jina kurd jî gelek zehmetî dîtiyê. Jiyana wê rojane gelekî zehmetî bû û bi zehmetiyek tûj derbas dikir. Îca wek belkî cara din jî me anî ziman em dixwazin car bibêjin ziman ji ber me hinek munaqeşe kir belkî min û canê Nîçirvan jî di vê ewê de nû zulm bû ya ne zulm bû tade lê hatibû tade lê nehatibû em nehatine vî warî em ne yanî em ne vê pîvanê ev tînin ziman bes em dibên wilo dijî wilo wext dema wê wilo bû îca heqê wê dihat xwarin nedihat xwarin. Ewaya tişkî din e. Wexta mere nerînê xwe bêjî di vî hawî de ewaya behsek din e. Pevpîrek karekî gelekî zehmet, karê rojane, karê ê ge xelas nedibû giş li ser pişta wê bû. Îja me cara di hinekî me axa em em li ser ştexilîn û em giyan in wê her xwe hazir dikir ji bo bêriyê. Bêriyê jî Du bêrî li cem me hebûn. Wexta ge pincar û şînkayî wan hebû, pez du derba dihat. Bavê Nêçîr. Kerem ke. Gotina te bi şekir be, hew ji temaşevana şîrove bik bêrî çi ye? Berî girti şîrove bik bêrî çi? Temam bêrî, bêrî, bêrîvan, bêrîvan kî ne ew kesanê ge diçûn pez didotin. Li welatê me, li herêma me serê 80% jê pîreka pez didot û şivana jî alî wan dikir, hineka zilama jî alî wan dikir serê 20%. Ber ê pirîniya wan pîreka yanî jina û qîza pez didotin. Dotina pez ji xwe navê kesê ge pez dido jî navê wan bêrîvan in û di folklorê kurdî de mesela bêrîvanê gelekî hatî ziman ser navê helbestvana jî û li ser navê dengbêja jî û stranvana jî ji ber ciyê rûmetê bû û dan û stendin bi xwezayî re bû bi xweşikayeya buharê re bû ji ber vî hawî Gelekî bêrîvan hatiyê ziman. Bêrîvan ew kesê ge pez didoşe. Wê haziriya xwe dikirin pîreka ê koçê yanî ê ê wê heremê ê gel cem hevdû bûn binevê çend pîrek bûn pîrek bûn û qîz bûn. Diçûn bêriyê haziriya xwe dikirin û diçûn bêriyê wê êmê şivan xwarina şivan. Xwarina şivan jî jêr her roj xwar dibirin. Û wê biçiyana, biçiyana dûr nêzîk, cîrna carna dûr hebû, carna nêzîk hebû, wê bi heşa bi heywana biçiyana. Biçiyana wê de û teban xort û zilam jî wê bi wan re biçiyana, heçê karê xebatekê bike, kedekê bike ji ber kar jê re lazim e mersela bêriyê. Wê bigihana wê de li cem şivanê wan gepezê xwe li cîkî sekinandiyê, ew berê zanin ciyê bêriya wan timîn li kî de yê. Wê biçana wê pez ji hevdû îja zilama jî pîreka wan haziriyê xwe dikir û satilê xwe û zarokê xwe ê biçûk datanîn li nêzîkî şivan datanîn ji ber şivan timî rûnişta wî heşa li ber ker bû û mirya bû ji bo pez li dora wan bin zarokê xwe li dora şivan datanîn û wê dest pê bikirana pez bir bikirana. Pez bir bikirana çilo mere pez bir dike? Mere pez bir dike, mere pezê ê pşîr ê dotinê û ê kavira û ê miyê stewr mere wan ji hevdû cûda dike. Cûda dike yanî pez bi rengekî sehal e ew gelkî zehmet e mere wilo li gor ana ji ber mere nizane mere gelkî zehmet e ji ber mere bê çawa mere wî wan wî pezî giştî ji hevdû derxe. Bes şivan û xwediyê pez û zilama ê ge ev kar kirine Bi rengekî rehet miya ayê zayî berê wan dan alîkî û ê dijî kavir wan berê wan dan alîkî û bi xwe berî ji wan heywana xwe dida alîkî li valî valî. Yek carna mînê ji birê direviyan ji birê direviyan wê şivek bavêtana wan wê ya gopal bavêtana nigê wan ya bavêtana qirka wan wan bigirtana wan vegerandana nav pezê ê dotinê. Wê pezê dotinê giş li ser hevdu kom dikirin, ê dijî diçûn alîkî û uca wê bêrîvanî ba rûniştana yek ba du, du ba se, sê ba, pênc ba ne yanî yek pezê pir ba ya yek nikarîbû. Qîz bûn û jin bûn û ê malê bûn û û ji ber vî hawî jî yanî xelkê zêdeyî jinekê tanî Ji ber lazimiya kar hebû. Fe kêm kêm mal hebûn ê jinek tenê bû ya du jin bû sê jin bûn û keçikê wan jî hebûn keçik jî wan digeyan wan du jintî bûn û yanî mal in malbat in. Evana giş îja her yek pêrekek rûdinişt wê zilamek jî nêzîkî wî rûnişt û pezana jî ji alîkî dê hineka wê pez baj kerem ke. Bibûre te got te got du jin û sê jin. Ti li ser jintiya wan dibêjine ji ber ku ez zanim Kurd ji berê de û îro nedikirin dijin divê egerek û gelek xurt heba heta kirbana dijin. Ji me re veya şîrove bik ji bo em zanibin. Mamostê delalî mamostê delalî zilamê me yê berê yanî ne mesela ino bi hewcetî zaroka bûn bi hewcetî kar bûn kar pir bûn dikirin du jin û sê jin û çar jin jî. Yanî ana tu veger ji ji bavê me belkî bavê te na bes ji bavê me û ewanê emrê wan ana 90 salî hînî yanî ê ke çûne eglebê wan çûne rehmetê giş sê jin û çar jin û du jin tanîn çawa heta çar jinan jî tanîn jin pir bûn yanî jin tanîn yanî em nehatine em bêjin ino pîrek zilm nedibû ez vêya tu dervî nabêjim. Ez ji xwe wayê wayê anha ez ê komenta ji te bixwînim bi xwe kalkê me mele bû bi çar jin anî min got belkî bera mele bû çar jin anî min wilo digot. Çar jin kalkê me. Erê mele hebekî belkî Bavê cama bû hebekî bes bes gişa gişa gelek jin tanî ne ne kalkê te tenî. Mesela anîna pirbûna jina comment deng nayê me. Fermok, na fermok e. Pirbûna jina hebûn. Jin wekî din jî yanî ma bira wan jintî jî hebûn. Bes wela zilama tanî zilam ê kêm û kêm du jin bûn. Yana du bûn û sê bûn û çar bûn. Fekar ji wan lazim bû bêrî îja wê her pîrekeke her qîzek wê rûnê wê li ber satla xwe daytîni ber xwe û îja wê mî mî bê her yek ji wê ya xortek ya wê keçikek wê serê miyê jêr bigire heta bidoşe bi vî rengî di wê de dijî îja ew jî rengekî pîrekê hebû navê li ser send filan kesê digo bexîl xesîs îşkê çawa Mî diçirisand. Mî diçirisand yanî em dibên çir. Çir ra şîr di guhanê wê nedihişt. Ê piştî ke wexta wan didoşin wê berdidê berxikê wan jî wê berra ber wan din. Ma te çirra şîr di wî berxikî dinehiştiyê. Bavênî çîra dixwazin gava ke tu gotina bêje. Ana di vê dema me kêm bi cî tê wek gotina çira şîr. Ez zanim çira şîr gelkî yanî tişkî hindik e ez dixwazim her gotina ku lo tu bêje tu şîrove bike ji bo ê nizanibe zanibe bê ev gotin çi ye. Fermo. Jixwe jixwe ev jî ev jî ev jî divê mere yanî têbîniyekê di balê bikişîne ser û kesê li mere guhdar dike wexta pirsa bikin Ji van tiştê wilo rê ji ber belkî ez carna ez ser derbas bibim li cem me normal yanî wek wexta ku ez dibêjim navê te ez dibêjim ez zanim çirra şîr ê çirrek şîr yanî çirra şîr her her tu carekê tiliya xwe her tu carekê tiliya xwe tu li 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 guhanê miyê xwe û tu bieciqînî çirrek şîr tê ew çirra şîr dikeve hundirê satilê navê wê çirra şîr e îja hinek hebûn pîrekin hebûn Çavteng bûn yanî qey tedî terkîba însana û xwedî her yek û bi rengekî bi şiklekî ji wilo dihat gotin yanî wê çaxê filan kesê digo a miya ge ew bidoşe ew xelefa wî berxî li xwedê yanî çira şîr di guhanê wê nayê li hinek jî hema çir çir du çir lê dixistin û mî berdida ê weya îja berxê maşela timî berxê wê mane berx destpêka wî li ser şîrê li ser şîrê miyê xurt dibe. Wê bidotana piştî ge bidotana ya ew satilana îje satil her ge satilek tije ba wê daniya alîkî danî datanî nêzîkî şivên şivan ji ber şivan li wê de bû zarokê biçûk keçik meçik zarokê biçûçik li wê de bû ê min tê bîra me carna yanî me yeqîn nedikir ge ew satila şîr wexta wilo tije dikirin li kef dixistin kefa wê wilo bi ser wê wek carna qehwe wexta ge ana ê ge kefa şîrî ê a dotinê dotin. Em divê dotinê. A ku dotinê nedîtibe wek qehwe wexta get fûrê lo hawilo ew ji ew satil ditanî cem me teban nîja yek ji hebê bişkula jî tî di nav de hebûn. Ew jî tu pirsgirêk ji ber jê tune bû. Me em me zaroka me hicûmî wê dikir ji bo me bi du tiliya hawilo me bi du tiliya û ew kefaya dixwar. Ê tiştekî gelekî xweş bû. Belkî ew kefa şîrî ge me dixwar ji kefa ev bîrê ana bîrê tedî Ewropî carna ge divê bîrekê ji min bîn bera bi kef be. Xuyayê wan li cem wan ev kefa wan a me kefa şîr bû. Ew kefa şîr me re dixwar. Îja wê bidotane heta ge bi vî rengî xelas kirana, bî ku şivan jî taştiya xwe xwariye, haziriya xwe kiriye ew jî îja wê pezê xwe û berxê xwe berra ber hevdu danaye û vana îja wê şîrê xwe giş ya wê berra ya bîdonê mezi qadûs hebûn. Wê berra qadûsa danî bîra me, yanî belkî yekî tê bêrayî me, ma ji bo çi xelk diçûn dûr û çûn çola û ji bo ge bidoşin, bera kulekê xwe baniyana malê û bera li ber devê derî bidoşa. Ewelen cî wilo bi wî rengî tune bû a dudax a herî giring. Ji ber qîmetê însana, qîmetê însana ji qîmetê pezî wî bû. Silav wê çaxê wê demê silav li pez bû, ne silav li rez bû, silav li pez bû. Tê bî îca tedî silav li pez bû divê silav li riyayê jî li rî çî ne rî yanî ew jî demek ji demayê û ê gezilamî wî bêtir bin ê zilamî wî bêtir bin. Kurd dibêjin pendek kurdî hey min pirtûka xwe jî nivîsand divê silav li mîhêyî ne li riyêyî. Belê Belê ji ber yanî pezê wan ew xwedî qîmet bû lo filan keso 500 pezî wî hey du kerî wî hene sê kerî wî hene ev vî rengî îja Sez Ehmed anî ziman ev ya belkî ez wilo li ser wilo derbas bûm ji bo çi yanî xelk qêmîşî kulekê xwe pezê xwe nedikirin ge wê demê meselen şixulî du kîlometre sê kîlometre bimeşînin û wê biteebînin û wexta ge guhanê wan tije şîr bê yanî gelek şîrê wê jî yanî bi vî hêra wî ane wexta pez berî bi dotinê çênabe çênabe gelkî tu wî bimeşînê û çênabe tu wî mexel bijî ke mexel çi yê mexel wexta tu kuleka bihêlê mexel tu kuleka bihêlê wê ew kulekana li ciyê xwe mexelên her rakevin vezelin yanî vezelin em dibên mexel tê yanî Îcar te dî belkî her kes nizane bê mexeltê miya gel erdê erd bigire li erdê rûnê em jê dibên ev miya mexel hatiye. Pezê bi şîr çênabe tu şivan bihêlê ge mexel bê. Ev ya nuqtake gelekî. Gelkî wê nameşîne ji ber guhanê wan jî dêşê û ji ber şîrê wan jî îcar bi xwe berdadikeve jî ew di beşa zêde û taba zêde û qêmîşî kulekê xwe nedikirin ew diçû cem kulekê xwe ned yanî qêmîşî kuleka nedikirin ge wan bînin malê. Teban îja şîrê pir û hindik jî ew jî îja ew ciyê serbilindayê li cem şivana bû. Şivanê ge şev pê di kulekê xwe pezê xwe digerand û ne ew şivanê pergende bû, em dibên pergende bû. Yanî ê keslan bû, ê ge hema wê hema derdî wî ge serê xwe têxistaya têxistaya eba xwe. Serê xwe têxiste hundirê evê û li ber ya seberê ker biavête erdê û têxiste bin serê xwe û raketaya. Na şivanê ge pezê xwe wê şevê gişî digerand. Teb'an madem tu pez digerîn wê biçêre. Diçêre. Wexta ge çêra wî jî pir be wê şîrî jî pir be. Ev jî tiştek taybetmendiyek şivana heye û a pez heye. Piştî wê nayê ji wê pez bên ser avê. Ser avê ji cînê hebûn ge çem lê hebûn, av lê hebû ji xwe waya belkî hesan bû, rehet bû. Wekî dî jî ciyê gelê tune wî bihata ser bîra hêlê. Ser bîra hêla îja wê şevan pezê xwe bikişanda avaniya bi alî bîrê de ev pîrekana îja wê reheştana şîrê xwe yanî tê xistana wê eglebê wê yanî berê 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 ev tiştê wilo sînaî ê ê ê Ê cahiz wan derkevin, berî wê dixistin meşka, dixistin meşka û dixistin kuna, kunê rûn wan rûn wan û dixistin wan kunana jî pê şîrê xwe tanîn malê, davêtin ser pişta deva ba ya, pişta qantira ba ya, heşa a kera ba ya, a danê erbane hebûn. Yanî bi rengekî ji renga hineka jî meselen wê bavêtana piyê xwe jî. Nav pişta xwe jî davêtin, nav pişta xwe jî ji bo xatirê ge tevî hesebî pirbûna şîr bû. Fe wê vana raştana bihatana şîrê xwe baniyana malê, wê şîrê xwe baniyana malê pej ji alîkî diçû ser bîrê, bî ku li ser bîrê jî hinek hene îja avê dikişînin. Ê me li cem me ew mentîqa me zirganê wan av gî gelkî zehmet bûn yanî çel mitro bûn, 50 mitro bûn kwîrbûna bîrê me. Îja hêl bû, hêl bû yanî şirîtek mezin, şirîtek 40 mitro 50 mitro, dewlek mezin, ew dewla mezin jî ji ber pez pir jî tê wî yanî ev ya di heb di hebkî bêtir di dawiya buharî dihat. Heta buharî hebû gol molê avê hebû, golê baranê hebûn, ê avê hebûn, newal hebûn, nihêl hebûn, nihêl hene, newal hene, gol hene, evana ciyê ge av di wan de diciviya, ava buharî, ava barana, Baran jî pir bûn teb'an wê çaxê. Bes wexta ke ew eveya tune ba hebekî baranê biharî wan kêm dibûn û carê biçana ser ser bîra hêlê. Bîra hêlê jî ew jî bîrek 30 mitro kolanî bû. Êge gelkî baş ji bîra xwe hez kir. Bîr gelkî qîmet bûn teb'an. Girtina gunda bi bîrê bû. Pîvana û ta gundekî û gundekî bi bîra bû. Ji bîrê heta bîrê pîvan û û wek bengehin li ser vî hawî dihat meşandin û mutefik bûn li ser û xîlafat kêm li ser çêdibûn. Ew bîreya ji bêtir ê me min dît çirka wê text bû. Ji texta bû. Ji wilo çirkek dirêj wek mîlekê di hundirê wê de bû. Li viyalî û viyalî li ser bîrê hebekî devê bîrê çend kevir wilo çend qorê kevira lê lê kiribûn û ew bîreya du kêlekê wê hebûn û ew çirkaya bi texta bû yanî ew mîlek sîxekî qalind mîlekî di hundirê wê de hebû ya jî berî wê jî textekî hebû textekî ê dara gwîzê ji bo ji hevdû nexwe zû zû gelekî cara Min dîtibû wela ew textaya wa di ortê de zîîf dibû heta diguhertin ji ber textê çirka text ji text jî dixwar. Vê dawiyê ji hesin anîbûn dixistênê û dewlê xwe dewlê wan jî mezin bû însana nikarîbû kişanda îja wê tê yanî ya li heşa li kerê girê dan ya wê qantir baya ya bergîl baya ya berî wê jî hebekî ê deve hebûn wê bi deva jî ji ber pez pir bû deve dewlê pir jê lazim bûn. Ew ji xwe îja wê hinek lê sar vana. Yekî wek me jî me yeqîn nedikir ge em li wê kerê sarên. Eh kerê sarê û rişmayê bigire û nigê xwe çep çep çel newqa wê xêne û wê bikişîne derê heta wê wî şirîtê gişî bikişîne bîkon hinek carna yek li ber dewrê bûn carna du exlebê cara zilam li ber bûn ji ber dewl giran bû. Û teb'an hewd hebûn, hewdê çemento jî çêkiribûn û hewdê lastîk jî hebûn, hewd hebûn. Ji bo berê ji iyara jî hewd çêdikirin û kevir dixistin dora wê, ew jî hebûn. Fe wê ê siwarê kerê, siwarê kerê ê bergîlê bê çi bê, wê bigihê serîk, dewl digihê, dewlê digirê dibê hop, geh go hop, el wê de nedigo hop jî digo ê. Ge go ê mere îja zîvir dikir. Mere zîvir dikir disekinî heta ge ew dewlaya îja zilamê xurt bûn. Ew dewlaya wê vala kiraya ji bo pez û ji ew dewlaya car di ber re bîrê da merê bihata bi vî rengî carek du du sê heta ge ew pezê xwe giş av didan Heta heywanê xwe giş av dan, heta ava malê jî ciyê gi av, ew avaya ji malê ri jî carna ê me mentîqa me bi xwe ava şor û gelek mentîqê me yî kîkan jî ava şor in û ava te'l in jî ewana ji bo tulî ji bo firax şiştina firaxekê ji bo gel erdê pê ev reşandî bikin ji bo tişt lazimî ne hebûn. Ema wekî di ava dî ja şêrîn me re diçû ê me me diçû zirganê tanîn heta dora dirbî heta aliyê wan diçûn wana gişa diçûn zirganê tanîn ava şêrîn ji ber ava şêrîn li her derê tune bû wê demê. Wê bihata îja pîreka jî meselen îja pîreka piştî pezê xwe jî av da alîkarî ji wan dikirin wê bihata îja tifika xwe daya ew şîreya îja divê giş germkirin jê lazim e. Wê şîr dîtîne ser tifikê û îja wê berê karekî ji xwe re bike haziriya ya wê hevîrê xwe hevîrê xwe bike ji bo ge nan lêxe ji ber em ketin Texmîna me me bêriya sibê derbas kirî. Me hatî pez av dayî. Ro li nî ro bûyî orte li mêje teqrîben bûyî roj ro ro hatî qotê qotê ezmana qotê serê me re. Îja wê haziriya nanê ji bo a di rojê bike. Kun wê heta wê demê nan ket dawiyê yanî taştê xwarinê firavîn xwarinê yanî çi firavîn jî ew jî firavîn Yanî zilam diçûn meselen zilam wê biçana salê carekê diçûn Iraqê Mûsilê navê gundekî heta niha tim û tim dihat gotin. Gelkî meşhûr bû wê çaxê jê digotin Tile'fer. Heta niha jî Tile'fer belkî ev bêbaviyê do pê kuştin ew ya digot ji Tile'ferê yî. Tile'fer ciyê xurma bû ciyê dimsê bû. Ciyê xurma û ciyê dimsê Tile'ferê mentîqa Kîkan û mentîqa Milan jî giş diçûn Tile'ferê ji xwe re dims banyana wê ji xwe re dims û xurme tanîn. Pirreniya wî dims û xurme. Îja wê pîrek be meselen heta zilam va jî nîr û firavîn tune bû zarok jî ya wê hinek dimsa wa dimsa xurma wa keskî tîr e. Wek yanî wek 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 şehmê belkî ana şehm gel li ber çavê gelka heye belkî ana jî heye wele min dî li vê de heta li Elmanya jî min dî hebû ew dimsa xurma wê hinek dimsa xurma di nav da ya loqek ya pîrek ha pîrek sêri bê loqek xurma wê di dawa wê de va revenê û nanê wê jî di himêza wê de yî ew jî hema li ser niga wê nanê xwe bixwaraya ew firavîna xwe yanî hema xurîniya xwe pê firavîna xwe pê ew dikir. Û ji wê bihata ji wê nanê xwe lê xista. Nanê xwe jî lê xistaya hevîrê xwe dikir û diçûn ser tenûrê, tenûra xwe da dida. Wê du tenûr, sê tenûr, çar tenûr nan lê dixirin hesebî mezinbûna malê û hesebî lazimiya wan. Bi nifqê wan jî saloqat, em me digot saloqat nifqê, saloqat danîne ê 12 meh ji mûsima genim heta mûsima genim. 20, 30, 40 hesebî pirbûna mezinbûna malê nifqe datanî. Nifqe jî tedî genimê û wê çaxê bêjin dikin û ba dikin, bêjin dikirin û ban dikirin û tanîn dixistin ferda. Ferd yanî ferd du wek du çewala bi hev ve bû ê mezin bû. Dixistin ferda ya dixistin kewara ji bo xatirê jî car bi car car bi car dibirin aş. Çê nedibû gişî bi hev re çêkin bibin aş ber spî diketênê. Ji ber genim wexta tu dihêrê tu dike ervan germ dibe. Germ dibe spî diketêne. Ema genim wexta di cîkî paqij de bû rutûbet wan li ser tune be spî nakevênê. Genim hilanîna genim merhilîne rehettir ji a ervan. Û car car îca wê her 20 roja ye mehekê carekê wê biçiyane ervanê xwe vanyana wê nanê xwe an jî ser vî hawî bû ser wê nifqê wan bû. Nanê xwe lê dixist wexta îja buhar ba hîna ev karana hîna neqedandinê bêrî dibû wexta bêriya esir. Bêriya esirê ji ber me got buharî wexta ge pincar û gîhayê pir be şîrê pez pir e. Ji ber av jî nisba avê ne wek a kayê şîrê kayê ne wek û êm û ê pûş ne wek ê giyakê. Ê giyakê şîrê wê bêtir e. Dudan bû wê çaxê û bîkûn berx jî wê çaxê biçûçik bûn. Yanî dudan şîr ji bo çi dudan bûn? Ji ber berx biçûk bûn jî şîr gelek ji wan nedixwarin nelazim bûn û ji ber pincar û şînkayî jî şîrî wî bêtir e. Erê teniktir e û rûnî wî kêmtir e bes şîrî wî bêtir e ji ber vî hawî îja dudan bû. Heta demekê yanî çorê meh meh û nîvkê carna wexta buhar gelkî xweş ba belkî du meha jî Dudan diçûn bêriyê, jê pê wî ja dibû yekdan, wexta dibû yekdan hinekî pîreka ja rebena bêhna xwe ve da û ji danekî xelas bûn ew danê dî ja ji xwe karnî dît ber dikirin ha ne û davê nik davêtin ser nik û rehet dibûn û rûdiniştin na. Pirsin te hene kerem ke e. Pirs ne hene ez ê ji te bipirsim ji xwe em gihan ama dikarim em gihan dan danê sibê bi dawî bû. Piştî ji bêriyê vedigerin û dest bi tenûra xwe dikin û kelandina şîr. Yan şîr xweş bû û ilinca heger tu bixwazî bêje firmok. Pez li tehma şîrî wî û kvalîtetê wî a new'iya wî yanî başbûn û qencbûna wî ji çêra wî tê. Yanî wexta pez diçû berriyê, berriyê ne simad hebû, giş kulîlk bûn, pincarê dinyayê giş li wê de derdiket û baran jî pir bûn. Ew şîraya. Yanî tu bêjî ji van dermanê agawaya ana ge ew şîraya ge mere vexwaraya em bi korona te'del me nedikir. Hingî pincarê dinyê giştê de bû. Bes ji alî xweşbûnê lê avaya nêzîk jî carekê me me li ser bîrê di 80 50 heta notî de bû carekê me sîr şandin. Me sîr şandin îja di nav pincar de di nav sîra de pincar jî çêbû. Kulek nî me hebûn şolê 40 50 hebî bû. Me berra wan da me yanî me bîr nebir. Me berra li nav sîra de sîr û pîvaz bûn û ê ma wexta îja me ew mî dotin ma şîrê wan nedihat vexwarin ji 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 te'ma sîra û a pîvaza. Yanî pez heywan çêlek bi wile wile mêşinî bi wile bizin bi çi bixwe şîrê wan ew te'maya jê tê. Îja wilo bisewirîne ge ew pezaya derê deri berriyê giş kulîlkên û giş rîhanên û giş endekonê û ew pezana wan dixwin. Ma ji xwe wê şîrek jê derkeve, wê mastek jê derkeve, wê rûnek jê derkeve. Rûn ferq gelekî dike rûnê ê berriyê û rûnê ê welatê me. Ê rûnê welatê me ê pirîniya wê ê ê çi bû? Ê pûş bû. Ji ber tedî em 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 erê em berrîvanî ne bes me di orta koçeriyê û çandiyê çandiniyê de me her du kar bi hev dikirin yanî bav û kalê me her du kar bi hev dikirin fe çandinî li cem me pir bû û û birî hebû fe li mintîqa me wexta dihat pûş wê pûş û pelax em dibên pûş û pelax pûş ê ê sap in ê spî ne ê ewlî ne pelax îja ew tiştê dimîne heta payîza dawiyê. Ewaya navî dibê pûş û pelax. Ewanê ê dawiyê ne îja ê dibin ew pelax ew pûş mûşê wilo sivikî ge dibin tûmirê xernûbê dimanê ê dibin kemberê dimanê îja kulek li wana digerin. Te dî xernûb û kember û ev tişt miştana jî pir bûn yanî. Fe ewana şîrê wan Te'ma wî ne zêde bes rûnî wî waya gelekî kêm e. Ha yanî tu satilek ji wî şîrî û satilek ji şîrê buharî tu bênê li bik mast û têx meşkê û bikilê şîrê ê pirêza wê rûnî wî bêtir be ji ê berrîyê. Ji ber waya nisba avê ma em giş zanin ino giya pir bi mana mana xwe av pir e. Evaya ji aliyê enwaê şîr bi. Cûrê şîr Hesen dibêje Hesen dibêje mebesta me kîjan cûre û kîjan new'ê pez ê go şîrî wî xweştir bû. Ji xwe eveya jî ez dizanim kanî çi dibêje. Ez ê çend komentê din bixwînim. Evîndarê Qamişlo rêz û silav ji te re ji xwe Mamosta Ehmed Ristem dibê şîrê sîra û pîvaza û û Cengo dibê şîrê pûş û havînî pir xweş bû havînî ew jî wilo dibêje çi new'ê pez yanî pezê bajar ya dibê be ka me Hesen çi mebesta wî ev e. Xebera wî yê pez pezê ê zerî heye û pezê qemer heye. Te dî mî hene ê me li mintîqa me li ha li herêma me pezê ê qer ê qer yanî ê serampek reş yanî Ewana kêm bûn yek hebê miya hebûn ha ji ber beran ji vî hawî nedigirin berarê qer nedigirtin. Bes wê du şiklê ji beran ha digirtin li herêma me qave pezê ê serzer û ê qemer. Î ji ew jî tiştin hene dihêlê tu mecbûr bivê tu tu beranê ge tu ji xwe re bigirê ji te dî ji berxikî tu wî bik beran û ji xwe re bigirê tu pezekî ê berankî berxikî qemer bigirî ji bo bibe beran ji ber miya miya qemer Be'tofê gelkî te'de lê nedikir, ne wek miya a serzer bû. Miya serzer û tew a ge serboz baya wecihê wê boz bû. Ma Be'tofê wê wê diperritand. Be'tof ew pincarekê şînbûna wî di hundirê havînî de ew zihabûna havînî kelkela Temûzê şînbûna wî pir e, ava wî pir û şînbûna wî pir e. Û şorê bi şekilekî nayê sewirandin ew Be'tof. Fe wexta ke kuleka dixwar be'tofî dibûn yanî devê wan giş diperritî rebena. Yanî heta tabûta wan diperritî. Gelkî te'del wan dikir şorbûna zêde bû û pincar bû û ew bi vî rengî hebû. Îja mintîqa me gelekî herêma me gelekî li ê qemer ew dikirin. Bes ge ne ji ge ne ji Ji Be'tofê be û ev ev pirsgirêka ve kêfa wan ji ê serzer dihat. Ê serzer digo miya şîrê wan xweştir e. Wilo digotin digo a serzer miya serzer şîrê wê xweştir e. Belê. Ji xwe ji bo ku em em vegerin li ser jin jin di wê demê de bi xwe ji xwe li gorî bavê li wî nivîsandiye. Dibê Hesen wilo dipirse, ma ji xwe ez şîrê pez xweştir, ê miya xweştir ji ê bizina. Wala ê bizina neket serê min nexweş. Em vegerin, em vegerin ser jinê û piştî ku gi şîrê xwe da ser û ja çend tenûr lê dixist, ja ma me ji nîro berdewam bikin. Erê şîrê orta şîrê bizinê û ê miyê de ê mêşinî de muqarene tune yî men tune ye veya yanî xuya yî bê bizinê çar kîlo sê kîlo şîr dide ê miyê qey qey ribi kîlo di ya nadi jî îja bes newî wî gelekî ye veya şotik e ê bizinê ma kê ê bizina dixwar Berxê ge miya wî ca wî bimraya û di berra ber bizinê dana mana niwa stranek stranên kurdî hene dibê tu berxê wek berxê li ber bizinê yî yanî bêkêr ji tişkî nabe. Miyê şîrê bizinê pir bû bes bêqawet bû. Hevalna jî anî ziman ino mesela dewl bîrek tenê di gund de bû û gelek mal di gund de bûn. Ê ew gelek malana her yek ji wan dixwaze wey li wî bê kî berî bêriya xwe xelas ku pezê xwe bîne ji bo zû pezê xwe av bide. Ma pez wê tî bibe, te'delê tê li ber rokê yê. Îja mecbûr dibûn ew ew me go me go ew çirkê ê text çêkirin. Ne çirka hesinî a yek tenê a fer tenê şirîtek tenê waya dikeve. Ew çerkê text a dirêj çêdikirin ji bo sê çar heb bi hev re Kulekê xwe av bidin ji bo ji hev nexeydin. Îja te sê şirît, çar şirît, du şirît te berra bi hev re berdan. Yanî du dewl, sê dewl, çar dewl berra bi hev re berra bîrê didan. Îja ma dewl in û heşaêge dikişînin jî ker in û exlebê wê zarok jî lê sar dihatin û ji xwe ey şaşiyek wa çêdibû ew dewlana li hevdû digeriyan, ew şirîtana li hevdû digeriyan. Ah! Şixul xera dibû, pîreka pîreka bi incika hev digirt. Ew ew jî pirsgirêkek ji vî hewî muana gelek hebû. Kolana bîra ne bi ne bi rehetî bû, zehmet bû. Yanî yek ma ji bo çi te bîrek nedikola ma tu çikê Kobanî li wê de tune bûn ke ji wan bi kolana teyarî hat kola. Teyarî îxtîsasê wan ev bû. Teyarî jî kî ne? Li gor mefhûmê min herema me teyarî yanî aşûrî ne. Ew jîr bûn di di kolana bîra de. Wela wekî welatê me nizanîbû xweşik bîr bikolane. Yanî ne karê wan bû, ne kiribûn, ne zanîbûn. Fe ew em ê car de vegerin ser jiyana pîrekê mijara me ew e. Ew jî xilas bû avdana pezê wê jî xilas dibû dihat tenûra xwe jî nanê xwe jî lê xistiyê. Îja wê şîrê xwe jî şîrê xwe jî giş germ dikir. Û û wê yanî heyvan bikira ji bo biba mast di di merke yanî di mexmera di mexmer wek beroşa bûn îja ji text bû. Ne hîna berê ê sifir ma sifir wan çênebûn û evê îja tedî vê dawî evanê spî jî evê çîk derketin elemînyom tew nizam çi ne. Tûtiyane. Bes ê sifir bûn, ewanê sifir bûn û lazim te her demakê dibirin cem sefarçî ya ew sefarçî ê xwediyê kûrê dihatin gunda û firaxê wan exlebê wan ê sifir bû ji bo hundirê wan spî dikir. Ji dervayê hey reş bû reş bû bes hundirê wan spî dikir dikir wek berfê yanî gi çi safok sifir bûn, satil sifir bûn, misîn sifir bûn. Gişê wan sifir bûn yanî û ji her salê carekê wana spî dikirin yanî erê û îja dixistin mexmere mexmerê text bûn wilo girover bûn mezin bûn hesebî malê hesebî pez bû waya û wê heyvanê xwe bavêtanayê dibû mast wê îja dinixumandin heta fetrakê ji bir ji bir îja wê ji bin paçka derxînin wê deynin cîkî bilind ji bo gavaya îja ew êvar bi ser wê dibê Ew maya ew tu ber radê wan rebena tune bû. Ew masaya ji bo hebkî bê cemdandin yanî qaşo ji bo a di rojê sibê zû rabe û wî mastî têx meşkê û li meşkê îja tu lî wê bikirûn. Îja wê bihataya êvarî îja wê karê îja şîvê bikira. Îja herî muhim muhim e mane taştê taştê xwarinê. Şorba xwe vexwarine. Îja wê bikûn meyrawan cahize ya bîkûn ê malekî hebekî çîk bê. Yanî hino hino hat tewrandin ha yanî burxulek wê çêkirana wê ma yanî ya wê heywanek heywan ji xwe re şer jê nekirine min e ev jî nahiyek heyî ne mewdûê kesek ji keskî re vala nedibû û kesek betalî keskî tune bû. Mêvanekî mere nehata kesê gewî kesê feqîr. Mêvanê mere nehata şerjêkirin çênedibû. Şerjêkirin ji mêvana re bû ji ber kesek ji keskî re vala tune bû. Û teban mirîşk jî ne bi wî rengê pir bûn. Ji bo çi? Ji ber ew jî kesek tune bû. Mane mirîşk divê divê kurik bikevî û divê tu hêka têxibin û divê ew çêçikana ew jî ya tu bi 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 pelûlê ya bi hêkê kelandî ya bi meyirê tu wan çêçikana mezin bibe heta bibin mirîşk û ya bibin ê eloka ya bibin çi ê qaza. Ew jî kesekî vala ji ber tune bû. Pez pişta wan şikenandibû, karê çolê pişta wan şikenandibû. Zivistanek bi hêl û mêl, bi hing û ding li pêşiya wan e. Ew zivistanaya divê ji nifqê wan divê hebe, divê ardûyê wan hebe. Îja wê biçana meselen ardûyê xwe bidana. Mesela agirê zivistanî peyda bikin, xwe ji sermê xelas kin. Wê îja şîva xwe, tidareka şîva xwe dikirin, şîv wek me got pirîniya cara meyir bû. Yanî taştê şorbe bû, êvarî jî meyir bû. Xwedê heta gelek cara bavê min digot, digot ge me me li wê meyirê dinirî me me xwe dikerihand. Ino meyir meyir herro digot dilê me dibijîya tişkî germ hundirê me peritî ji vê ji vê tu dî tirş bû jî lo ma ew masaya jî neyê ber rada me rada bû ma neyê me ji meyirê meyir ji mas çêdibe ma ew jî tirş bû bê xwediyê û exlebê caran jî germ bû tu bûz û çîk jî di navê tune bû û meyir aniha bi masê şêrîn tu çêk û tu bûzê têx nav û mere rokê bixwe a di rojê me re nedixwe nedixwe yanî dilbijandinî mîre ê wan herro bû. Bi wê şîva wan jî daniyana, zarokê xwe jî baniya tê xist xew ew zarok mersela tu wan bîni û tu wan bişo veşo ew jî tune yî. Wê şîva xwe bixwin û wê ji her yek tê kevin ji xwe zarok rasen ewaya berî xelkê gişî tê radikevin. Evanê dijî her yek li cîkî ji xwe re xwe enîş dida ê betal. Heta ê li mêja eşa ê li mêj bikiraya bi çavî li benda li mêja eşa bû teban îca zilam wê biçana odê jî yanî hebekî wê ji xwe re biçana odê nama nere zilam raser radiketin. Pîrek jî îca wê zarokê xwe têxistane xew ew jî yeqîn nedikir hema ge zilam herin odê ew ê jî parîkî bixwe û serê xwe têx xewê yanî yeqîn nake ge rakeve ma wê rojê gişî ser nigayê yanî Cara di hevalek me bû ez bêm belkî temaşevanek me bû ku Eqûbat Eqûbat û Emal Şaqa Xwedê wilo bû îjo Emal Şaqa bû karê wan bû kêfa wan jêr dihat. Taban ev ê demekê ê rojane me got ji xeynî îja mersela tê pûş bide hevdû wexta gihavînî bê tê her pûş tê her ya tê bi piştî ya bînê ya tê bi hoka bînê. Piştî çi ne û hok çi ne. Yanî pîreka ciwan bû yanî a emrê heta 50 salî jî diçû ev kar dikir û jê biçûktir bû jî heta qîza şixulê 12 13 salî. Ji 12 13 salî qîz heta 50 jî diçûn pûş wê banyana ji çolê ji bo kaya vî heywanî ev kaya pez ev heywanana mehek du mehê zivistanî Çêre tune yê û zivistan tune û hîna buhar çê nebûye. Ew ê divê êm bidin wan, divê kayê bidin wan. Ew kayaya jî bi pûş tê. Ew pûşa jî bi piştiya bû. Piştî jî çi ne piştî wê werîs, pîreka werîs datanî erdê û li ser îja pûş wê bidana hevdû bi melê ba. Bi melê ba xemaşe bûn û melê bûn. Wê bidana hevdû li ser kom dikirin, yanî wê piştiyekî pûş çêdiba. Piştî ê pîreka îja wê pîrek ew piştiyaya piştî ke wî werîsa baş girê dan, îja wî radkirin, wî rast radkirin, wî sekinandin û îja wê wê li ber rûniştaya, çogê xwe têxistaya erdê, pîrekê wê çogê xwe têxistaya erdê û pişta xwe bidaya wî pûşî û îja serê xwe wê têxista kî de ew şirîta ge pê girê dayî, ew şirîta wê têxistaya eniya xwe vê de. Yanî wê paçik jî tê xista ber ji bo serê wê karibe tehmûl bike. Û ew werîsaya wê tê xista vê de eniyê û ja wilo pê digirt û îja wê çoga û çoga wê li erdê yê û îja wê di bin rê di bin wî pûşî de piştiyê pûş wê di bin wî rawaya ser xwe û bi vî rengî ew pûşaya ji wê pirêzê banya heta dost bêndera. Dost bêndera yanî nêzîkî mala mal ew saha gund tevî ana dibêjin saha gund navê dost bênder in. Yanî dost bênder ji bo çi navê wan navê wî bûyî dost bênder. Her yek bêndera xwe yî a genim a ceh li her yek ciyê wê hebû. Belkî li vê dawiyê jî gelek dikarin têkevin wê tesewirê. Her yek bêndera me yî şelê pembo hebû. Me em gund 15 20 bîrê me hebûn. Her yek şûna şelî wî pembo hebû. Şelê xwe yî pembo her sal wê de datanî ji bo ke kemyon bê bineqilîne. Ê wê çaxê bênder bûn. Bênderê pûş bûn yan bênderê ew bûn. Îja wexta tu dî piştî ge derase wan derketin ev mesela pûç derket. Berê wê giş paleyî bû û genim tev sapî wî, tev sapî wî û dikirin bi pala diçinîn bi dehsa, dehs û qeynax. Ji xwe qeynax çi ye êge dikeve desta û dehs jî a ge pê ew dibin. Tevî tapan jî vê dawiyê derket, îja zilamên hebûn tapan, tapan yanî wexta tapan derket wek tu bê ribek derase derket yanî. Ewaya îja genim te pûşî wî dihat, cercere jî ana hinek bê mala bi cercere dîtî ku berê cercere jî tune bû yanî rebena nedîtibûn û nizanbûn cercere jî tune bû. Ta cercere jî tune bû. Ew pûşaya ew ew giş diçand û dikirin ew qeflana îja qefilçî li dû pala hebûn ew qefl pîrek bûn exlebê wê ha. Ew jî karê pîreka bû ew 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 qeflana didane hevdû dikirin kidîş. Ew kidîşana Ane tirgidîş ew navê ji gidîş hatî ji ber gidîşê xwe timî li wê de datanîn. Ne. Kom dikirin gidîş wilo ne? Erê erê kom dikirin gidîş yanî ne gidîş tedî bi ji heşa ji bergîr jî bi erebî dibê kidîş ne ne ew e gidîşê çi kom çêdikirin û navê wan gidîş bûn. Yanî pale ê ê palevanî bi dehs û qeynaxê xwe qevdek Diçinî û û qevdek di diçinî û datanî li dû xwe datanî û diçû î wî şî jî wî nema jê bû. Hinek ew qeflana li dû hevdû dikirin himêzek, dikirin himêz himêz. Hinek hebûn ew karê wan bûn. Ji ê di jî ew himêzana radihiştin dixistin ber himêza xwe datanî ser hevdû dikirin kidîş. Ji ew kidîşana exlebê wê îjaya wê li deva kirana ya li qantira êwanê xurt. Ew kidîşana li wan dikirin û girê didan Û dikişandin, teban îja giran bû ne, ew pûş sapê pûş bi gişê û serê wî ya genimê ya cehd zêde yê, ne pûşê hema wilo pûşê ê li xwe rû yê, genim û cehd zêde yo yanî wek tu genim li pişta xwe kê, giran bûn. Ewana wê banyana dost bêndera, dost bêndera dora mala yê, her yek bêndera wî hebû, dosta bêndera wî hebû, teban îja li gor dost bêndera jî her yek çe'lî wî jî li dora mala wî bûn, çe'l jî me dikolan. Ê me gelek ana û me dibist min gelek dara yanî min dîtin ew çe'lana em diketin wan çe'lana me ji xwe tê dilîst yanî çe'l bûn ji bo tedî germê xwe dixistêne yê havînî gelek dihat me mîra miya mîra wan Çe'l kortikek kortikek di erdê dikolin. A belkî ji min dirêjtir bû yanî şixulê du mitra bû ê tê ketayê êle hinek destê me re bigire ta me re derxîne ew ya îja efaret kirin jî ew jî derî tedî ew jî genim dixistêne û efare bidikirin ew jî efare jî ew jî tiştêk xas e nevaya bi hildana mîra mîreyê me berê ew bûn ha sewamî'ê me berê ew bûn. Hebûn û me got hok hebûn. Piştî yanî bi rastî bi zehmetî yanî bi zehmetî yekî emrê wê ne 16 17 sal ba ya 18 sal heta 20 sala ba nikarîbû raşta piştî îja yanî ez teqdîr dikim û dorta 40 kîloyê de bû tiştekî wilo bû ê pûş ha ne wexta ê ê genim pê re ê qersele tenê ê pûş. Ji xwe te dî bere dibê qersela pûş yanî qersele pûşî wî navî tenê qersele yê û pûş. Ji ew jî qersele jî ew jî dibên derê de Dibe qersele pûşê, dibe qersele, dibe ka, dibe kapek, dibe ûra. Avana ji giş qonaxê ge ji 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 ew ji sapa, sapa pûş heta avana di vana gişar derbas dibin. Her yek jî navê wê heye û her yek jî rengekî wê heye û wezîfak wê heye. Fe pûş yanî pîreka karîbû rahiştayê qîza yanî karîbû rahiştaya. Zehmet bû devê wan Xwar bû yanî nikarîbû di ber bireviyana. Yanî rev di ber de tune bû. Yanî belkî keçika hebekî çîkî revena wexta dighate nêzîkî gund ca nigê xwe zû dikirin in û ji bo tedî wan bibînin ê îxtiyar mîxtiyarî gel rûniştîn li ber deriya wan rûniştîn ji bo pê wela veya ji cîrtir ji a cîrtir bes yanî himaltî bû yanî zehmet bû. Teban hok nikarîbû raşta hoka îca hok car de ew jî bi şirîta bû. Ew jî weyîsa bi şirîta bû, îja meztir bû, heşa îja ew jî car de wilo wî rakiranaya, davêtin li ser pişta kerê û îja yekî bi aliyê wê digirt, yekî bi serê kerê, aya hok du do jê lazim bûn, ha du pîrek jê lazim bûn, heta wî hokê pûş, ji hokê pûş bi zilama nikarîbû raştaya, ha yanî haşa ker bi zor radiştî ew keranê ê mezin ew ê şamî, tedî ew ê digot şamî ê mezin bûn ê xurt bûn yanî ji bo vî hawî. Ji xwe ji bo şivantiyê jî ew kerê şamî tanîn û ji bo van karana jî kerê kerê mezin yê xurt tanîn yanî. Erê ev ji bo pûş piştiyê pûş tifik tifik di hundira de û carna ji derve vê dawiyê yanî got ji bo çi em ji derve çênakin ji ber xwarina wan çaya wan ew ya wan berî papora giş ser tifika bû. Tefik odek ji xwe xanî giş em dibên ana çend xurfe ne ne xurfe û ne mirfe Giş wilo lûlak bû navê jê digotin xanî wî ser lûlakê ya ser du lûlayî. Lûlak bû. Û yanî giş hewlo zirav û dirêj wek xanekî û li di dawiya wê de wilo diekisî. Ew daxiya wê eksandina wê dîwarek jê ew dîwarê di wecihê lûlê de ê ser dirêjbûnê. Ew dîwarê gewlo der ew ya ji bo livîna bû. Îja de livîn jî bera pîrek bas nas bikin ê ya na livînê wê çaxê ji li kêleka livîna çi hebû ew tifik bû. Bi xêrîk qulek di jor de hebû û li wê de bi heriyê Tifikek çêkirine. Tifik a bi vî rengî ye, bi heriyê wilo çêkirine û û heriya sor e û bi ew jî wek karê tenûra ye bes ne wek xurtbûna tenûra ye yanî ha. Ji ber tifik zû yanî xerab bibe jî tu zû karî çêke, tu zû karî pîne bike. Ew jî bi heriya sor bû û bi heriya reng a sorî a remlî ha reml wilo di nav de be û mûyê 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 bizina jî di nav dixin nav. Ew jî ji bo gehevdû bigire ew tifik, îja tifik ew ev metbaxa ana ser kehreba ge tu dibê çiq û çiq ew tifika wan ew metbaxa wan î kehreba wê çaxê ew bû. Çaya wan, xwarina wan ji xwe yanî çi çi agirê di hundir de ew bû. Ji ew dixana orta wê û kulîna livîna şixulê du mitr û nîva bû. Ja bisewirîn livîn çi halî de nişt ber wê wê tifikê. Teban îja di zivistanî de gişa xwe dixist ber wê tifikê yeqîn nedikir nêzîkî cihê tifikê bibin pîrek. Îja pîreka jî ba ew pî ew tifik jî îja êge vê dixist agirê vê dixist wa ew pîrek bûn. Û êge ew dixana û çavê wan dişewitî ew pîrek bûn û ê dixana wê dixana tifikê li wan digirt ew bû û ew livînana hala ji xwe keskî nedigot wela bîna dixanê ji livînê me tê. Û ji ew ew ji ew tirafa wê ji xwe ştexeliya kurdî heye dibê Xwedê Teala me re bistrîn sê tişta ji cirîda kera û ji û ji hêka nav tirafê. Yek dijî heye ji hêka nav tirafê. Hêka nav tirafê ev e yanî gelek cara min dî cam wan digot bavê min hêk Wê çend hêv tê xistene zarokê ge delalî bin ya xortekî malê delalî be ya qîzekê yanî hebkî şek be ya fedî bike yanî hebkî a xwe ca xwe bidîta ji xwe re hêkek dixist nav wê tirafê ji bo bikelêno. A tedî hêkê biraştî ha ana keskî hêkê biraştî nexwarine ji ber ez bêm wela xweş in nexweş in keskî nedîtine. Hêkê kelandî dîtine û hêkê qelandî dîtine bes hêkê biraştî nexwarine. Îja ew hêka biraştî ge tu dixin nav tirafê Û tu dikarek hinek ban te dikin û tu ji bîr dike. Û ji ew hêka di nav wê tirafa ewa sivikî wek wek berfa pûçekî yê. Û ja diteqe ê diteqe ew tirafa wek tu tu qumbelakê têxi nav wê ariyê. Ew hundiraya giş tê dimînin. Yanî ew hêka dibê Xwedê Teala me re bistirîne ji hêka nav tirafê. Te dî te hêka xwe xistî nav tirafê û tu wilo wilo ja ji xwe diştexilin wela pezê me wilo yê, berxa me wilo yê, mîna me wilo yê, nizam çî de, qentirê me wilo ne, gayê me wilo yê, tu bi vî hawî diştexile, qîza me wilo yê, lawê me wilo yê û ew hêka bê hemtî te teqe, ger teqe filma çêdike. Tiraf çi ye? Navê tiraf û tiraf çi ye? Tiraf Ew ariya ge ge agir tê dinamîne a hundirê a hundirê a hundirê tifikê. Tirafa agir tirafa agir tiraf a ge agir tê dinamîne ha. Yanî xwelî yekcar tê dinamîne ard tê dinamîne îja navê wê tiraf e. Teban me ardû jî ardû jî ji wê de hatîne ana dibê mere dibê me ardûyê xwe dayî ser hevdû. Ardû çi yê? Ar yanî agir e ne? Û dû ê tiştê li dû agir ge timîn dihêlê tiştê li dû agir timîn agir xurt dike ew ya ya qirş in ya sergîn in ya bişkul in ya darik in yanî ew jî em dibên jê dibên ardû. Ardû ji teqeliya ardû jî ji vê de hatiye ha tiştê ge dihêlê timîn agir vêketî bê Navî ar dû, tiştê li dû ar, wek mesela em dibên dol pî ne, dû wî li ser pî wî ye, yanî teriya wî li ser pî wî ye. Ev jî ar dû ji vê de hatiye. Ar agir e û dû tiştê ge dihêlê bi dû agir ve yî dihêlê ji xwe ge ge ew dû wî jê qut bibe wê agir bimire, bitemire ne wê bimire. Ji ber vî halî ar dû yê ê ge timî dihêlê ge agir vemire. Ji xwe ew ar dû jî giş li ser pişta pîreka bû. Nizam a pirsa siya wela a tifikê û a çikê me got a a. Hew hew bi xwe di emel vedigerîne, emel bû yan pirsa gava got ke çend kîlo bû ji xwe em nizanin pêla pirsî bû emel dibêje nêzîka 40 kîlo tişkî wilo bi xwe em nizanin piştî li gorî li xwe ew nêzîka wî hebû ji xwe jin wek zilama bûn şiyar ser çava bavê li wî jî dibêje Muhammed Ehmed Ristem dibê. Ew tana go dibê ew qulaya ya go gi di xanî de dihat çêkirin li jora tifikê ji bo dûman jê derkeve navê wê kulek bû. Mane tana te go kulek ya te go bi xêlîk ji bo gi em gelkî li ser nesekinin. Xêrîk ew giş navê yê bi xêrîk e, ew medxene ew giş navê yê bi xêrîk li jora wê kulek e. Kulek yanî mane em ji di kulek jî şibakêr jî me digot kulek ne ew taqane biçûk ji digot yanî di kulekê de yî kîjan me wela me xistî kulekê kulekê jî ji çi bû şibake bûn bes alîkî wê de dîwar bû û wilo şolê 20 santîmekî hebû yanî ne dîwar giş lê kiribû wek nîv dîwarî yek wek yarimekî tu dî em dibên kilpîç û yarim. Wek yarî me ew kulek ew in yanî ew qulaga tê de îro ew ew navê yê kulekê bes a di navê yê bi xêrîkî ciyê wê gişî navê yê bi xêrîkî ciyê ciyê ge tifik tê de bû. Belê. Bi xêrîk ir ya bi xêlîk. Hew vêya ji min re bêje ku ez pirsa xwe ji te re bêjim. Bi xêrîkê. Bi xêrîkê mamoste Elî ez ê xizmetê ji wan bikim. Bi xêrîkê ki camî dîtinê camî ew ciyê ge mele te dî ji derva camî ya hewlo wek wek girov qubakê heye ji derva camî yê ciyê ge mele li pêşiya îmam li pêşiya gişa ew bi xêrîk bû û ja tifik di wê de de bû ji bo yanî ji bo ne di mistewa dîwêrê hundir de bi ha ji derve yê yanî ha ji derve de hewlo xuya bû. Ji derve di qews xuyayî ew ewe gişî heta jor. Wek eyn wek ew kortika ge melet kevê tê di azan de di camiyê de. Belê, me bi xêrîk jî vay mêvanê min şîrove kir û kulek ji xwe mamoste Ehmed Restem jî got û mêvanê min jî şîrove kir. Em ê xelekê din ser zilama bêjin. Dîsa ez ê bêjim ji wê şeveqa kûr yanî şeveqa tarî hema yanî nih dikaribê em ketine dema sibeha ev jina kar dikir heta gog rakev. Ê me mala Xwedê ava pezê me tune bû çêlekek me hebû bi çêlekê em naskirî bûn çêleka reş û bavê min yekî bi tenê bû yanî çilo mal vala bû em deh hebin deh. Pênc lawik pênc keçik. Fermo ki ji me re bê ji kerema te re piştî vê şîrovekirin û ev taba jinê pîrekê çilo ew zilamê xwe li hevdû vala dibûn û zarok danîn, zarok çê dikirin. Yanî çilo bi hevdû radiketin û ev zarokana ka çilo hatin fermo kin. Mamoste ev jiyana bi wî rengî wexta yekî derbas ke ekî tu dî zehmetiyeke û ne tu heyatê. Fe wê mersela ge tu dî wek urpî navekî lê dikin wilo xweş dibê eleqatê hub yanî ê hezkirinê ê erê ê hezkirinê em ê navê bikin eleqatê hezkirinê ew ê hezkirinê jî ew jî li gor wê demê ma ew jî rebena wexta wan tune bû yanî pîrekatî raketiyê ciyê wan gişa li cem hevdû yê Zaro. Ne bavê Luis û Têla kenin bibûre ger min te qut kir. Ez anha gilkî ecêb mayî dibim û te digot ode tune bûn û te te li ber çavê min reş kir ez ji nêviyê xelekê ez difikirim û Hesen Hamid jî got gobere bavê Nêçîr germ bike nas kir wê bigê vê merhelê ji ber got ew jî ne biçûçike bêj ji me bi rehetiya xwe bêj Çilo herdu feqîr li hevdu vala dibûn û mafê xwe bi cî tanîn heta ev zarok çê dibûn. Zanî tev vê zehmet tev vê zehmetiyê û zirûfê wan her yek xurfa wan ya razanê tune bû, a raketinê tune bû û giş di nav hevdu de bûn û gişa pê li hevdu dikir û car di jî meselen wê rakeve car di sibê zû rabe. Tevî hawî jî însanî xurt bûn, divê jiyan berdewam bike, divê yanî erkanê heyatê giş pêk bên, yanî bi hev re ma ger ne wilo be wê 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 jiyan bê sekinandin. Pîrek me got her zilamekî du pîrek û sê pîrek û çer pîrekî wî hebûn jî. Tu sibê zû radibû, pîrekê age dora wê baya, ge şeva wê ba li cem wê dora wê ba, tu dî zilamê wê dora wê baya. Radibû ras a muhim li cem wê çi ye, no kêf kirî, kêf nekirî, rehetî stendine, rehetî nestendine, besitîne bi hevdûr nebesitîne ew ya jî gişkî ne muhim bû. A muhim ge sibê zû rabû avê berra ser serê xwe de û ser porê xwe şil be, ji bo nas bike porê min şil e, mane xwe îşev mêrik li cem min bû. Ew jî ciyê kêfxweşiyê bû li ba wî. Yanî te nas kir wî erê ge hevdû nedîtin û ew bû, bes ew îyala giş zarî bû. Ge ge vana îşev ji hevdu hez kirine, vî zilamî û vê pîrekê ji hevdu hez kirine. A îro dora vê nabû. Di şiştina por de sibê zû xuya bû. Ge ev dora vê pîrekê bû û ya ev a piçûk bû, a mezin bû, a navîn bû, a çara bû û û wan bi xwe bi xwe jî tedî hewî bûn jî ma ne ne melaîket bûn ew jî însan bûn lo eqîdê wê ji hevdu jî jî diqeherîn û yek ji yekê bêtir û zilam û nêzîktîbûna hevdu û kêfa wî ji yekê bê yekê re dihat. Belkî kêfa wî ji yekî bê yekê re bihataya û bixwesta şixul tecawizê li ser yekê bike, heqê yekê bixwe, li cem wan sibê zû, rabûna sibê zû wê herin ya wê wê rêsiya bavên ber ga, gayê cot wan. Ya ber miînê ya ewê hevdu zef dikirin di kî de di cihê ge mecal ciwan heye. Ne siyahî hebû û ne dewar hebûn û ne nav dara hebû rebena. Wê kadînê de bû. Kadînê elesas wê pîrek her kayê li li kayê wê bide yanî wê hebekî li çikê dixistin li embarê. A kayê navê wê embarê ne bêjingê Û ne moxil e û ne serrad e, embar. Qulê wê hekî fire bûn û ew jî ji ji reha ji yanî navê wê embar bû. Em ser gelkî ser nasekirin. Ew ya ji bo ji bo qerselê pûşê zêde hewa ser bê dan alîn û kaya hebekî a hekî a hûr be deynên ber heywanê xwe. Ga gayikî wan hebe, hespek wan hebe, heşakerekî wan hebe, tiştekî wan hebe ji bo deynên ber. Û ji ewê ewê ew ew qerselê zêde jî eweya ji ew jî dixistin bin agir tedî ji bo agirê tifik mifikê bû. Ema wekî dê eleqetê wan î ê însanî ê hezkirinê ê çîkê wellahî ne tu hal bû û ne tu hawe bû. Careke ez ê vê merselê bêjim li Umedibis Rêzberekî me hebû û rêwîzberê me hebû, te dî rêzber hene berê şivan digirtin û gavan digirtin û rêzber digirtin ê nav malê û pale melêbçî digirtin, melêbçî jî ê genim û yanî bênderê ji hev derdixin û ceh û genim ji hev dûr derdixin û ji ê cot jî cotkariyek ji xwe digirt ji ev ya digot melêbçî ê bênder ji hev dûr derdixist. Hey qey ew jî rebeno ma ça gilî bijiyayî pîreka wî û giş jî havîn û ji dirsa diza giş nêzîkî hevdû radikevin orta yekî û yekî nîv mitroyî dewêrên dûrî hevdû bikevin. A wela dibe ez îro vê de ba vana hûn giş raketîn û êm li ser bayî min î xerbiyê min hatibû girtin xwedê zê ciyê xwe hebkî wêl bibim. Êh divê wod bibe wê bibe ma îşê keskî ne jê ye û hur e yanî erê ger çi diketibe bala xelkê jî pê hisiya be jî ma wê çi yanî wê kî jê bê bayê xerbî digerin mêrik wey bayê xerbî digerin bayê xerbî bi dest xwe xist wê dixew re herî ja me teebî wê dixew re herî bayê xerbî lê xistî mewduî întîha bûye û çi diz nayên ew dizê herba şerabî ya li cem me Yanî dismalê ser serê me re dizin û lihêfa wan dikişîne û ji nifşkê dikişîne. Ji nifşê dikişîne ma aya ew pîreka xwe û zarokê wan jî ber wî de ne û lihêfa wî çû hema bi lihûfê digir û tiştek jê nane heqê geb tişkî bêje û ça bû jê hema dibê bir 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 evana re bi xirt xirt tivingê xwe çiftê xwe eviya re vilo. Fe ji bo xatirê bayê xerbî wextî lihêfa wî bihata çûn. Şixul zor bû, cî û buar ne dem buar hebû ne cî û buar hebû. Û ma çar jin baya wek ana betal bana her yek wê 100 zarok çêkiriba. Ma zarok jî tune bûn. Erê hinek nexweşî jî zarok pir çê nedibûn. Bes giş li ser eceleyê bû dan û sendina wan ge yekî bigirtaya pîreka xwe heg maçî kirayê divê ne li ber xelkê baya zehmet bû ha ne li ber zaroka ba ne li ber bavî ba ne li ber cayî baya û divê qorzîkê tariyekê ewekê yanî şixulekî ne ne tu ne tu şixul bû ne tu heyat bû ne tu jiyan Ez ê ez ê ez ê bixwînim ez ê komen bikim ser gotina te. Ji xwe Hesen dibê qemîsê te wek şitrencê şitrenca mezin e erê bes xweşik e ha nebê ne xweşik e. Ew Hesen Mehmûd dibê şitrenc û bavê Lûîs dibê xwe hemamîs dikirin û li Kobanê ew jî kul kulek heye û kulek heye. Kulek a anha mêvanê min got û kulek jî em kulek em li ser pez jî dibên kulek ez ê ji xwe Emel jî dibê erê wela ka kengî hevdû didîtin û pêla dibêje ji xwe mêvan tiştek star nehişt li ser xeta yanî her tişt got û Hesen Mehmûd dibê spas ji mêvan re got her tişt wilo movik movik gotin û dibêje Hesen jî dibêje zewa zarok yanî ji te'bê hatine. Baş e ez ê li ser a kadînê wilo tekez bikim û em ê bên bi xatirê em ê xatir ji hev bixwazin. Kadîn Kurd dibêjin ji ber dêmek ji ber vê yekê kadîn kadîn gelî temaşevana ciyê xaniyê kayê ye ka. Xaniyê kayê ye. Tê gotin Kurd dibêjin û ji xwe ve em di pirtûka xwe jî de nivîsandî dibê ne çixara li ber bayê ne tu çixareyê dibê yanî vexwarinayê ne tu çixareyê ne çixara li ber bayê û ne gana li nav kayê. Yani ew gihandina jin û mêr di nav kayê de dêmek avayê dêvanê min dibêje dem tune bû wê şeveqê feqîra çûn kadînê karê xwe dikirin Dêmek ji wê gavê de ev pend, ev gotina pêşiya hatiye, got ne çixara li ber bayê ji ber ku ba ba heyî tu tu tahmê ji çixarê nabîne, tu tahmê ji çixarê nabîne, di do nav kayê de ma welleh ka je're bi navê Xwedê ê me hesasî mir çê di ber ku ew ûra ma ûra wan gava ki dihatin mesela pûş wan çêkira ya me ka dixist ka dîne ê dilê min diricifî ji ber wê kayê. Îja feqîra çilo di nav wê kayê dikirin Demek ev gotina ne gana, gan, gan bibûrin gotinek wilo wilo gelkî bi rêz û torê ji ji karê di nav jin û mêr çêdibe a go mêvana mêvan gi mêvan wek şîrove kir ev gan, gan bên erebî mumarese. Demek ji wê gavê de hatiye. Erê ma pendê wan, pendê wan li gor warê wan hatine, li gor wed'ê wan hatine, li gor jiyana wan hatine, li gor serpêhatiyê ge bi serê wan de hatine, pendê wan giş wê de hatine. Ma pendek tune yê, bav û kalê me negotiye wela me dî teyarek firiya, ma teyare nizanîbû teyare heye ya tune yê. Wê ser van tiştê wan bû, ser ser heywanê wan bûn, ser xortê wan bûn, ser qîzê wan bûn, ser jiyana wan bûn. Ser ev tiştê gel dora wan bi çav û guha dibîstin, pendê wan jî ser vî ha bû. Ê ew kadîn bû ciyê ge firsetek ji wan re çêdibû ew bû. Ta ji xwe kadîn jî wayî te jî şîrove kir kadîn ciyê kayê ye ji ber vî hayî bê kadîn. Ji ber ka dihat veşartin û civandin û nixwamandin di du tişta de. Lod hebûn lod li ji derve bûn. Lond wilo wek mere bendekê çêdikir, dîwarek çêdikirin, şixulê wek navekê bû. Waya tije kat kirin û piştî wê jî jî bilind dikirin, qûj dikirin wek ser kemyona jî carna genim belkî hinka ana dîtibe. Ew lo dane wilo qûj dikirin, kaya xwe qûj dikirin û ja pûş jî didan ser, pûş didan ser, qatek pûş, pûşê ji bo ew herî bi kayê kaya wan neherime. Pûş didan ser û ja ser wê jî herek seyekek heriyek didan ser. Ewaya ji bo zivistanî wexta baran dihatin ja ji xwe ji alîkî vedikirin aliyê Ne bayê reş vedikirin ge timîn ba baran lêxê. Ji ji aliyê qublî wan vedikirin jê ge ba jê baran jê kêm bû. Û ji ew loda xwe vedikirin û ro bi ro hino hino kaya xwe têr dibirin. Ew lod bû. Ew jî gelek cara xelkê hevdu xelkê car li ber loda jî hevdu didîtin. Em tişkî nabêjin didîtin. Û ew jî kadîn kadîn îja xanîkî mezin bû. Yanî ew jî yanî ne gelkî bilind bû. Tu dî xaniyê berê giş ne bilind bûn. Wilo zirav û dirêj bû û beş ser beşta bû. Îja kadîn jî çilo dikirin tê bîra em ew jî keçik wexta ge ge dibû wexta ge bênder ji hevdû derdixistin û genim derdixistin alîkî û ceh derdixistin alîkî û ji ew bênderaya giş bûyî ka û ji ew kaya giş bi şalika. Şalik çi yê? Wek ebê yê ji ji rîs ji ji hiriyê çêkiribûn di çêdikirin ser desta çêdikirin. Û ja ew şalkaya eba bû, eyn eba bû, li xwe dikirin zilama li xwe dikirin, li ber li cot li xwe dikirin, sermê li xwe dikirin, li ber şivaniyê, li ber gavaniyê ew ebana li xwe dikirin. Îja ew ebana pîreka her keçik keçik ja daweta wan bûn ha, ewaya wek herin heflakê ana partiyekê herin heflakê. Îja ew kaya gişa û ê ge dilê wan diket hevdu, xort û çîkê wan diket hevdu, wey li wî bê ge wê bigihê wexta kadînê, yeqîn nedikirin ge bigihê wexta kayê têxin kadînê. Îja wê keçika hema îja ji muxrib di dest pê dikirin, hema berî muxrib hetî hîne ronî bû dest pê dikirin karê xwe ngurê xwe dizebitandin û ja dima heta nîvê şevê heta ge ew kaya xwe gişî têxistana xaniya. Îja pîreka keçika ew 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 eba datanî erdê û zilama xorta Ji exlebê wan xort bûn û qîz bû kêfa wan ji hev dûr dihat. Tiştê xerabî wek welatê me ana kêm bûn ha wekî jî hebin bes kêm bûn. Yanî bes bûlo bi atîfak xweşik û paqij bûn yanî exlebê wê ha. Ji ew kaya dixistin wan ebaya û ew ebaya îja dawiya wê ew jî girê didan û pîrekê îja ew eba keçikê ew eba dixist serê xwe û îja li ber kadînê jî wek derencakê her kir bi heriyê çêkiribûn bi axê çêkiribûn. Ew pêv hildikşiya şeş heft pêlik bûn. Pêv hildikşiya îja qulek di jora xênî de a kadînê de qulek di jor de çêdikirin wilo çarqorcî ev tenekak dixistê de yanî ewla wexta ke çêkiribûn beş kiribûn û wexta pûç kiribûn wexta çî kiribûn qulek di wê de çêdikirin ew ya timîn wek ji bo kayê di wê de têxinê ji bo kadîna wan tije ka bibe. Îja ew kaya ji jor dixistê de îja daweta qîz û xorta bû Ge ew xorta eba dergîsiya xwe ya keçikek çavê xwe berdabaye, dilê xwe jî bijandebaye, wî belê bê kar xistê, wê jî ber dikişandin. Stran û qîr û qiyamet bû, tê bê qeyr vezeriyan heta saet yazdê nîro raketine û rabûne kêfa xwe dikirin. Wilo bû jiyan, wilo bû. Yanî te'b jî çi ye? Te'b ana meriv bê berê mirine. Ku rok di do, sisê, çar, pênc, deh. Tu bite'b û bişixulî li cem te dibû normal nema digihê wê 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 derheqa ger tu yeqîn nake tu rakeve. Tu wacîbatê xwe û tiştê tu dilê te dixwaze tu bi kamil tînî we tu pirsgirêka wê tune ye. Ha bes gotina dawî mêvanê min ji xwe bi kurtayî bêje û ez ê xatir bixwazim. Fermo. Ev ser jiyana pîrekê di wê demê de ana me tiştekî gelkî ew hindik anî ziman Ji ber jiyana wê ê kesê pîreka ge dilê wê bi halê wê çewt dibê pîrek wela mezlûm bû wê çaxê heqê û te hîna tiştek nedîtî ge tiştê ge hîna ge em pîrek pê kar dikir tu wê çaxê nuh nas bikî wê çiqeysî zehmet bû û pîreka ge ana jî dilê xwe bi halê xwe dişewitînê dibê ez diteebim ew jî wana wan tiştê dijî ge nas bike yanî çawa çawa xanî diseyînandin. Çawa şiîre dibiran bi giş bi desta bû, bi desta bû tu mekîne ma mekînê şiîre avanê gewlo digerandin tune bû giş bi desta bû. Çawa xwê dihêran, çawa genim dihêran, çawa bi paleyê pale dikir, çawa ava malê dikişand giş bi piya û bi seriya dikişand, bi kwîza û bi seriya û piya dikişand. Yanî karê gepîrekê kiriyê belkî em ana sê heleqê dijî biştexilin, Karê pîrekê ê di her yek îja ê feslî ne ê demkî, ê îja ê havînî û îja ê payîzî û mane karên her her demek û karê wê hene. Ew karana ê gi pîrekê ri dilê wê pîrekê dişewite heg wan kara jî binîst wê bi kûr û bigrî. Û pîreka ana jî ge dilê xwe bi halê xwe dişetîn dibê ez ne tu halî de min ge wan karanê pîrekê gişa ge ez biştexilib û ser çar pênc heleqê di û nas bikim bê pîrekê çi kar dikir û çi zehmetî dikişand, Ji xwe nema rok di wê devê xwe bigir û qala tişkî nake û tu maf û heq û dawa tiştekî nake. Fepîreka me jin jiyan e, heg jiyan naşkê, jiyan berdewam e, heg navê wê heg jin jî ne muqarene bi jiyanê baya, wê pişta wê şikestibaya, wê beşeriyet wê nemabaya. Bes jin hingî wek xurt wek jiyanê berdewam kirî û ev zehmetî û ev tehde wan giştî derbas kirî ema îja tê bêj û bi kêfa wê bû ne bi kêfa wê bû ew jî ev rengekî di teb'en kul wek mesela bi erebî dibêjin kul û fil hewa sewa bû lo yanî rast mujtemekî zikûrî bû rast zilam mafnî wî hebûn bes îja zilam jî şivanê gund mafî ne wek axê gund bû însanê adî zilamê gund Ne wek ê ê têr bû, ne wek ê mele bû ê rehetiyê bû fen û fûtê xwe rehetî ji xwe re tanîbû wek kalkê hinka. Fe giş giş dizulimîn û ji dereca zilmê wilo cuda bûn. A pîrekê belkî ê herî pir pîrek ji ber kîjan zilamê qels zilamê di lê radibûn ji ew jî dihat li jina xwe radibû. Fe ekîd heleqa herî zîf Heleqa a herî qels timîn kesê zîîf e û ê heleqa herî zîîf jî pîrek bûn û nayê pîvana ino ge mere bêj welle wilo heyat wilo bû jiyan wilo bû wilo bi hevdûr derbas kin ana belkî we gelek programa dîtiyê ê ge emrê pîreka emrê wê ana 60 û 70 yê û jê dibêjin dibê hû xwezka berê xwezka berê xortaniya wê. Ne jiya xwarina wê û ne doşekê textê bizwicî ge ser ra diket. Ew kadî bû jî ew kadîn bû jî madem xortanî yê tiştê xortanî yê gelkî xweş in. Pîrek û zilamê berê tu ana kîjanî ribêjî tu ana ji min ribêjî bê berê berê xweş bû berê xweş bû ez xort bûm ez bi xwe nehisiyam. Hema ge feqî yanî feqîrtî heba tune ba jî ne gelkî pirsgirêk bû. Xortaniya berê gelkî xweş e. Tiştek Wek xortaniyê xweş tune yê. Her yek ji me cîlekî ji cîlek wê dilê xwe bibijîne dema derbas bûyî ji ber dema xortaniya wî ne ji dema xweşbûna wî xweşbûnê û nexweşbûnê yê. Pepîrek wed'ê wê wilo bû. Û heyat wê berdewam bike û belkî li cem van Ewropiya jî wilo bû. Cem Ewropiya tew pîrek muşterek bû di orta gelek zilama de. Hema ême qîmetkî wê hebû bi zilamkî tenê bû. Fe car dî yanî em ji cem xwe çi qeysî hem tadeyî û zehmetî ji pîrekê re hebû û pîrek timî û timî jî ciyê rêz û îhtîramê û zilam xwe dikuşt ji bo pîrekê jî. Bes wilo heyat wilo bû, jiyan wilo bû. Sê çar jina bînin Pîreka jî wan ne zehmet bû, hem di hundirê dilê wan jî de ew zehmetî bû, ew behsek din e ya. Bes yanî tiştê talanê tev talana xweş in û ma giş serê serê malê yek û di du sê û hewiyê hevdu bûn. Ê ma hema yek tenê a a ê bin jî wek ê du ê di jî wek ê du hewa bû. Û saeta we xweş bê û em bi hêvî ne jî ger em karibin yanî tiştê ge û daxwazê we em pêk bînin bigihînin bi rengekî ge Ez hebekî carna şîrove dikim tişta wilo bi bi ew ê belkî akadînê min ew ê rêbû gelekî zêde şîrove bikire ji tirsa te Saz Elî. Bes wekî di ê di em dixwazim wilo bi tefasîla bêjim ji bo kesê gel me guhdar bike têkev sûret bê çawa bû ne wele bi xêrîk û tifik û tenûr û hew derbas û çe'l yanî belkî ana me ser çe'lê negot belkî her yanî gelka nedîtî çe'l ma wayî çe'l giş xetimîn neman trêks mirêks çêbûn gişa girtin Ji ber xelk bi şevê tê wir dibûn wî. Û saeta we xweş bê û em hêvî timî li gor hêviyê we be û daxwazê we be. Belê ji xwe bavê Lwîs dibê şeva we ma xweş, Hesen Mehmûd dibêje normal e bêjin yanî em di dema azadiyê de ne û dikeni dibê lod ji kadînê xerabtir bû pêla dibê dibê mêvan baş baş pesn û wesfê wê demê dide û gelekî girîng e ku gi hemû tiştî bêje ji bo bi xatirê yek têkeve wêneya wê demê spas ji we re dibêje Emel jî jêr dibê erê wele ji xwe Hesen dawiyê dibê heleqa memnû'a min el erd ma xêr e Hesen me çi gotiye ma ji xwe me tiştê durist û rast gotiye jina kurd û jina deverê Ne tenê devera me, bi devera kurdî em dikarin bê li ser devera kurdî hemû ew kar û zehmetî dikir ji xwe rêz û silav ji wê re û ji karê wê re em bên jinek hes sinî bû weqas kar dikir û tevî wilo zarok jî tanî û zarokê xwe xwedî jî dikir û bi tor û bi edeb evqas em bi xwe em em hemû zarokê wan jinan e ê go sax Xwedê emrê wan dirêj bike û ê got çûyî dilovaniya Xwedê ji xwe dilovaniya Xwedê li wan be. Spas ji wer gelî temaşevana li ser vê guhdarkirinê. Bi hêvî min got we sûde û hûde û fêde jê dîtibe û spasiyek taybet ji Mihemed Mi'o re, bavê Nêçîr. Rêz û silav ji te re ser vê şîrovekirinê û ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Spas. Şev baş. Şeva min gişa min xweşiyê xêr xweşiyê de bin.